Nerînê me di vê derê de tu zane heval em îro wek şervan wek dayik em li pişta şervanê xwe ne di nava vî bajarî de em pişta şervanê xwe berra nadin em pişta hêza xwe berra nadin bera dewleta tirk xweş zanibe em ti car kurd nakevin heta yek ji me hebe em wek dayik em ti car pişta şervanê xwe berra nadin û em ê li kolana bin em ê li cehda bin heya em welatê xwe rizgar bikin dewleta dagirker wek Îro êrîşê xwe dibe ser Serê Kaniyê, dibe ser Kobanê, dibe ser Girê Spî. Ew nikare ti carî şer û pevçûna xwe giran dike. Ev dewleta dagirker a dewleta Erdogan îro çetê xwe dişîne ser me, ma dişîne ser Kurda, dixwaze Kurda tune bike û ti car nikare Kurda tune bike. Dergûşê ez dike dayikê xwe wê re bi li hember Erdogan bisekine ê Kurda. Ew ti car nikare pişta me bişkenîne. Heya qîz û xort hebin ew ti car nikare Erdogan nikare me tune bike. Em ê her tim li wecihê Erdogan bisekinin. Heyanî nuqta xwîn di me de hebe wek dayik em ê li pişta şervana bin û va em li kolanê xwe ne û em li pişta şervanê xwe ne û em şervanê li her derê çi ji me bê xwestin Em ê biçin Serêkaniyê bi, Kobanê bi, Girê Spî bi, Qamişlo bi, Amûdê bi, Dêrik bi ku ji me bê xwestin jî em hazir in û em amade ne ji vê dewleta Tirk a dagirker re. Ew çi ji Kurda dixwaze ew nikare pişta Kurda bişkenîne. Her tim ew ê pişta wî bê şikenandin înşaellah û em ê çavî dirxînin. Em wek dayikê Dirbêsiyê îro li pişta şervanê xwe ne û em di Dirbêsiyê de ne. Em ti carî Dirbêsiyê berra nadin û em pişta şervanê xwe berra nadin. Û her tim em hazir in ji şerê Erdogan re. Ber te ne berê xwe naguherin, hey şerefsiz, hey bê ûjdan, hey bê exlaq, de ka were, hey tu ne şerefsiz bi tê were. Bence me em Erdogan bixin zaten. Heval yani îro bela Erdogan zanibe hedefa Erdogan dixwaze coğrafya Kurdistanê yani teğyîr bike bes ema zehmet jêr dernakeve. Dev ji welatê xwe ti carî bernadin heta ji me bê heta damar damarik di me de hebe di qudik xwîna me hebe em dev ji welatê xwe bernadin. Heval bela ew kesê ku dibê em cêşil xwer in em muarada ne û bela ew xwe zanibe yanî Erdogan dê çawa ana xayintiyê bi mer dike sibe wê li wan jî biqulin bi bela ew nehelimin wî tiştê ew dixwazin. Tu carî Erdogan ji wan welata ava nake û çê nake. Ev Erdogan niza çi dawê li me dike. Ma tê welatê me talan dike, miletê me giş perîşan kiriye, hicûmatê wî ser me çi dike. Em li mala xwe bûn. Erda mentiqa me amin e dibê derewa amin. Amin ma ji vê amintiyê pê çêtir hebû. Hicûmî me dike û miletê me giş perîşan kirî û giş çola xistine û miletê mayî jî dîfaa xwe dikin û êm wek me û gelek bi hezara malin malê xwe em ê dîfaa li vî welatê xwe bikin û heya heya nuqtek xwîn me de heye em ê li beledê xwe bin. Em dê ji beledê xwe bernadin. Heya heya ji me bê gerek keç û xortê me dê ji welat bernedin. Ji re sîlahê xwe em jî piştgiriya wan bikin wek zila wek zilamê mezin û heya jin jî jinên emer mezin bin jî ew jî piştgir bin xwarinê ji wan çêkin û hemik alîkariya wan bikin heya ku em karibin berdewam bikin di vî şerî de. Daxwaza me em dixwazin çi kesê ku çû vegere û vegere mala xwe û dîfaa xwe bike û kêreka şervanê xwe be û alîkariya wan bike û manewiyatê wan bilind bike û ev ji me ve. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.